Baş e. Ana eva dersa me ya çenda ye? 62 mamoste. 62. Em viya binivîsînin. Em ê çawa bêjin 62 Mîrhan? 62, ne? Bravo. 62. Cours numéro 62. Ser deftera xwe binivîsînin. Cours numéro 62, 27 avril 2020. Okay. Em yeko yeko hevala godarî bikin bila bêjin 62 Mustafa. 62. Fesi. 62. Miran. 62. Baran. 62. Pir baş bû. 62. Te xweş telafûz kir. Emre Erdem. 62. Baş e. Aktaş. Aktaş tene. Şeyh. 62. Tamam. Bravo. Baş e. Me nivîsî me got eva dersa me 62 ye, 62. Me ji Mîrhan pirsî, Mîrhan te çi hatibû bîra te? Te got lanê dexniyer, ne wisa? Psom ez dexnî mamosta dexniya işte te bîra min e kle jî hebî, kle yani zelal. Kle, pir baş e. Mîrhan pirsiyarek. Te ça bêjî te meha çûyî? Meha çûyî? Erê. Le mois de, le mois dernier. Bravo. Le mois dernier. Le mois dernier. Meha çûyî, le mois dernier. Te bîra herkesî ne wisa eva? Belê mamosta. Em dîsa binivîsînin. Baran hefta çûyî tê ça bêjî? Une semaine dernière. La semaine dernière. La semaine dernière. La semaine dernière. La semaine dernière. Tê ça bêjî du hefte berê? Deux semaines dernière. Çi nebû. Ketî dafikê. Em ê çawa bêjin du hefte berê cimat? Il y a deux mois. Il y a deux semaines. Deux semaines. Hafte. Deux semaines. Eger hema em bêjin hefta dinê be, hefta çûyî be, tê bêjî la semaine dernière. Sala din, sala par be, tê bêjî l'année dernière. Meha din, yani meha çûyî, le mois dernier. Lê ku got du meh berê, got du hefte berê, sê sal berê, em ê wê çaxê bêjin il y a Il y a. trois ans, il y a deux mois, il y a trois semaines, il y a 10 jours. Il y a 10 jours yani çi Erdem? Mamoste deh roj berê. Bravo. Il y a 10 jours, deh roj berê. Kemal tê ça bêjî 5 sal berê? Kemal? Cinq, cinq, sal çi bû bîrem diket, cinq. An yan jî anê? Cinq an, te got paşê çi bêjim? Kurmancî. Pênc sal berê, ha, pênc sal berê. Cinq an, de, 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 dexnî, dexnî. Me teze behsa wî kir, me got dexniyê tenê ji bona ewa derbas bû ya yekê ya ewil, ne ku ya dudiya. Em ê çawa bêjin Baran 5 sal berê? 5 sal berê. Erê, 5 sal berê. Il y a, il y a cinq années. Bravo. Em dikarin bêjin il y a cinq ans û em dikarin bêjin il y a cinq années. Her du jî dibe. Okay. Her baş e. Okay. Em hê devam bikin. Mustafa, j'aime ma famille yani çi? Ez ji malbata xwe hez dikim. Très bien. Fesi, j'ai appris le français. Yani çi? Ez Min baş nebihîst. Ez hîn bûme Fransî. Ez hîn bûme Fransî. Bravo. Mîran bêje min doh li Parîsê Mistefa dît. Min doh Parîsê Mistefa dît, ne? Erê. Je hier je vous j'ai vu Mustafa à Paris. Bravo, bravo. Hier, j'ai vu Mustafa à Paris. Bravo. Pir baş e. Em devam bikin. Baran bêje doh min li fîlmek sêr kir. Hier, j'ai regardé un film. Bravo. Erden bêje doh min kitêbek kirî. Hier, j'ai acheté un livre. Xetayê Erden çi ye Fesî? J'ai acheté. J'ai acheté, pardon, pardon. J'ai acheté. J'ai acheté. Acheté. Emana binivîsînin hier j'ai acheté un livre. Do min pirtûkek kirî. Okay. Mistefa tu çawa bêjî min meha çûyî kitêbek şand ji bo birayê xwe. Kitêbek şand. Il y a Pêşî tê belê belê kerem ke. Il y a un mois. Tu karî bêjî le mois dernier jî. Le mois dernier. Le mois dernier. Meha çûyî Le mois dernier, j'ai envoyé un livre. Ji bo birayê xwe ne? Belê. Mon frère. Baş e. Tu dikarî bêjî pour mon frère û tu dikarî bêjî à mon frère. À mon frère. Dikarî bêjî. À mon frère, pour mon frère. Okay. Pir baş e. Baran bêje min pere neşand. J'ai pas envoyé de l'argent. Bravo. Fesî bêje min televizyonê sêr nekir. J'ai pas regardé à télé. La télé. La télé. Lê xetayê te xetayekî mantiqî ye çimkî em dibêjin ez li tiştekî dinêrim. Lê Fransî wisa nabêjin, dibêjin ez tiştekî dinêrim. Ew li tune, yanî mîra kurmancî nîne. Fesî, pardon, Mîran, bêje min nedît. J'ai pas vu. Bravo, j'ai pas vu. Okay. Kemal, bêje min fehm nekir. J'ai pas comprend. Ne? Kî dikare Kemal ser rast bike? Ez karim mamoste. Kerem ke? J'ai pas compris. Voilà. J'ai pas compris. J'ai pas compris. Min fehm nekir. Fehm nekir. J'ai pas compris. Okay. Okay. Em ana fiila ew ê em hîn bûbûn. Em mesela je finis mon travail yanê çi? Tê bîra we eva? Bi karê xwe Karê me qebûl. Je finis. Min karê xwe qedan. Xebatê me qediya. Na, min karê xwe qedan nîne. Ez karê xwe diqedînim. Ez karê xwe xilas dikim. Je finis mon travail. Ez karê xwe ez karê xwe diqedînim. Xilas dikim. Behsa niha dikim. Tamam usta. Îca ez ê çawa bêjim min karê xwe qedand. Min karê xwe qedand. Eyo min got. J'ai fini. J'ai fini. Bila herkes bêje j'ai fini. J'ai fini. J'ai fini. J'ai fini. Ana ez ê yeko yeko li ve guhdarî kim Mistefa. J'ai fini. Lê zêdeke bêje j'ai fini mon travail. J'ai fini mon travail. Bêje j'ai fini mon devoir. J'ai fini mon devoir. Ok, Fessi. J'ai fini. J'ai fini mon travail. Tamam. Devam ke mon devoir. J'ai fini mon j'ai fini mon travail. Tamam. Devoir jî bêjin. J'ai fini mon devoir. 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 Très bien. Baran eynî tişt. J'ai fini. J'ai fini mon travail. J'ai fini mon devoir. Mon devoir. Très bien. Erden dora te. J'ai fini. J'ai fini mon travail. J'ai fini mon devoir. Très bien. Kemal. J'ai fini mon travail. J'ai fini. Paşê çi bû? Devoir. Mon devoir. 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 Bene. J'ai fini devoir. J'ai fini mon devoir. Ah, je finis dans mon devoir. Devoir. Ok. Devoir. Tamam. Her baş e. Ok. Ana berê xwe bidinê. Mesela me got çi? Me got je me regarde, je me lave, je me maquille. Eva te çi mane? Je me regarde Mustafa? Ez li xwe dinêrim. Je me maquille te çi maneyê Baran? Xwe makyaj dikim. Bibû nema Mustafa, tam nebîst çi bû? Je me maquille. Je me maquille, ez xwe makyaj dikim. Tamam. Miran, eger ez bêjim je m'aime yani çi? Çanda Musa Cahidi. Je m'aime. Ez heş xwe dikim. Belê, belê, belê ez heş xwe dikim. Pir baş e. Yani her tim je me bû. Her tim je me bû. Eger ez bêjim mesela Mustafa ku ez Fesî bibore. Fesî ku ez bêjim je te regarde yani çi? Min te temaşe dikir. Ez te temaşe dikim, pir baş e. Erden bêje eger ez bêjim je te lave yani çi? Ez te dişom? Aynen, aynen, pir baş e. Kemal ku ez bêjim je te eger ez bêjim je t'aime yani çi? Ez te hez dikim. Tamam, pir baş. Pir baş. Ana cemaat. Berê xwe bidinê. Em viya me viya fehm kir, em viya dizanin. Lê tiştekî a heye. Mesela ez ana ji were cümlekî bêjim. Mesela ez bêjim ez ji bo birayê xwe, ji bo birayê xwe qelemekê dikirim. Okay? Ez ji bo birayê xwe qelemekê dikirim. Ne wisa? Fesî hûn vê cümlê çawa dibêjin aliyê we geverê? Ji bo birayê xwe pênûsekê dikirim. Aynî yan mamoste? Aynî ye. Okay. Cimet, mesela bifikirin. Bi kurmancî ez dikarim viya aha jî bêjim. Ez ji birayê xwe re qelemekê dikirim. Mesela em dikarin eynî tiştî ya binêr. Ez ji birayê xwe re qelemekê dikirim. Fesî cem we jî hawa tê gotine ya na? Erê mamosta. Okey. Cima di vir de tu ferq tune. Mesela qe ferqekî tê berçavê we di vir de. Mesela di va her du cümleya de. Na. Neyse. Ji bo birayê xwe dikirî, ji birayê xwe re dikirî. Eynî tişt e. Aynı tişt. Okey. Ja werin em viya ev eynî tiştî em bikin Fransî. Ez ê çawa bêjim ez ji bo birayê xwe qelemekê dikirim. Bi Fransî. Kê bêje dem bêje. Kî hez dike bira bêje. Je acheté Je achète stylo mon frère. Pour mon frère. Okey. J'achète un stylo. Çünkü me gotiye qelemekê. Tamam. Nasıl? J'achète. Baş e. J'achète un stylo pour mon frère. Nasıl? Tamam. J'achète un stylo pour mon frère. Mamosta em dikarin bêjin em dikarin bêjin a mon frère. Na, acele neke. Na. J'achète un stylo pour mon frère. Ana bilêr, di kurmancî de em dikarin du awaya bêjin, lê di Fransî de mesela ji ber ku mon frère du tişt e, em nikarin formekî din jî re bibînin. Em mecbûr in wiha bêjin. J'achète un stylo pour mon frère. Başka çara me tune. Lê werin em ana eynî tiştî mesela em ê dîsa bi kurmancî bêjin îja em birên ka bê Fransî cewab dide me ya na. Ez bêjim ez ji bo te ez ji bo te qelemekê dikirim û ez ji te re qelemekê dikirim. Je te achète stylo, un stylo. Acele nekin, acele nekin. Binê di vir de mesela du kurmancî de du forme ye, binê du forme ye, lê Fransî de formeke ye. Em ana eynî dîsa du formê bi tenê tu yê çêkin. Ji ez ji bo te ez ji bo te qelemekê dikirim. Newsa ez ji bo te qelemekê dikirim. Ez ji te re yan jî ji te re qelemekê dikirim. Binê ji bona kurmancî ferq tune kurmancî birayê min jî be mesela du kelime ya dîsa dixe ji birayê xwe re dike. Fransî nikare lê gava ku tenê kelimekî be te binê ji bo te ne ku ji bo birayê xwe birayê xwe du kelime lê ji bo te ji bo wî ji bo wan gava ku yek tişt tenê bû Fransî çawa dike berê xwe bidinê. J'achète ez çawa bêjim ez ji bo te qelemekê dikirim. J'achète un stylo pour toi. Bravo. J'achète un stylo pour toi. J'achète un stylo pour toi. Îja a di vir de Fransî dibêje ez jî dikarim mîna kurmancî bikim. Dibêje ez jî dikarim bêjim ez ji te re qelemekê dikirim. Ji te re qelemekê dikirim. Ew ê çawa bêje? Wê bêje je t'achète. Je t'achète un stylo. Baştir. Je t'achète un stylo. Je t'achète un stylo. Je t'achète. Ferqa j'achète un stylo pour toi û je t'achète un stylo tune. Mena ora yek e. Eynî mîna kurmanciya wî ez ji bo te qelemekê dikirim, ez ji te re qelemekê dikirim. Mena ora yek e. Îja bi kurmancî te her tim dikarî wî tiştî çêkî, lê bi Fransî nikarî her tim çêkî, kingê dikarî çêkî tenê ku kelîmekî be. Mesela mon frère du kelîme bû çênebû. Yani kelimekî çawa mesela ev e diyar e yani. Te, wî, va, toi, yani tu, tu, lui, nous, vous, zanî? Ji bo te, yani ji te re, ji wî re, ji me re, ji we re, ji wan re. Okay? Yani mînaka viya bidin. Ecele nekin. Tenê hişê xwe bidin ev viya gelo we viya fehm kir tiştê ku ez ji we re dibêjim. Belê, zelal. Okey. Binê eva tiştekî ecêb e. Binê tiştekî ecêb e. Çima? Çimkî bi kurmancî tiştekî ecêb tune mesela ji ber ku fiîl dawiyê de ya ne fiîl dawiyê de tu bijî ez ji te re qelemekê dikirim qelem pêşiya kirînê tê tu zanî ku tu behsa qelem tu qelemê dikirî lê bi fransî ne wisa mesela berê xwe bidinê ku ez vê cümleya qut bikim aha bikim hûn ê viya çawa tercüme bikin je t'achète Butat kere. Tat kere. Çi? Bêjî tat kere. Erê dibêje te dikirim. Aynen, je t'achète. Binê, bi Fransî ev ya esas tê du maneya. Yek, ez te dikirim. Mîna ku tu kole bî, ez te dikirim. Ya dinê jî ez ji te re dikirim. Du manê wê heye. Lê tu nikarî yanî ancak kontekst hebe ew hebe yanî normal wisa meriv fehm dike. Hege na ne zelal e. Je t'achète yanî normal ez te dikirim tê wî manê. Binê tê mane hem tê mane ez te dikirim hem jî tê mane ez ji te re dikirim. Mamosta bu hemû verba tê te çêkirin. Bu hemû verba tê çêkirin ye. Erê. Mesela ez dikarim bêjim ji bo hemû verba. Misal em bêjin şûşek qirêj e, ez ê bêjim ez ê şûşeyekî bişûm. Ez ê ji te re mesela ez normal ku ez kurmancî ez dikarim wiha bêjim. Ez ji te re vê şûşeyê bişûm. Ez ji te re vê şûşeyê bişûm. Ez ji bo te vê şûşeyê bişûm. Bi fransî jî tu yê bêjî ez te bişûm. Je te lave, je te lave ce verre. Çê dibe. Ji bo hemiya çê dibe. Ji bo hemiya çê dibe. Loma yanî binê aha bifikirin. Aha bifikirin. Heta niha tiştê ku we dizanibû, tiştê ku we dizanibû eva bû. Gava ku we digot je t'achète, abê mana viya ez te dikirim ev e. Hûn we viya dizanibû heta niha. We tenê viya zanibû çimkî me digot çi? Me digot je te lave, ez te dişûm. Je t'aime, ez te hez dikim. Je te regarde, ez te dinêrim. Ne wisa? Lê ana tiştê ku min ji we re berê negotibe ez ana ji we re dibêjim. Manekî wî din jî heye tê maneya ez ji te re dikirim. Belê ez ji te re dikirim, ez ji te re dişûm, ez ji te re makyaj dikim, ez ji te re êdî çi were bîra we? Baş. Çi were bîra we? Yani du manê wî heye. Mamosta Valla Firat, tu dikarî bêjî ez ji te re hez dikim. Mesela cümle xwe tamam ke mesela tiştekî ji mantıqlî çêke ji min re. Pêşî bi kurmancî çêke. Mesela ez te hez dikim. Ez te re hez dikim. Tu dikarî ser bêjî ez te re hez dikim. Yan ez te re hez dikim ez pêş te ve hez dikim. Na, belê. Belê xwe bidê. Ez te re mesela em bêjin, em ça bêjin ev cümleyê ku tu dibêjî mesela ez te re heywanekî hez dikim. Mesela bi kurmancî ez te re heywanekî hez dikim meriv nabêje. Ku bi kurmancî bê mantiqî be, fransî jî bê mantiqî ye. Kemal. Yani hezkirin ew fiilê nikare bixebite. Na, na, mesele ne ew e, binêr. Mesele ne ew e, berê xwe bidê. Ku te got ez te re heywanekî hez dikim, çê nabe. Ez ê heywan merivekî hez dikim dikarê bêjî. Belê. Normal, mantiqen eger tu hez bikî karê hezkirinê ji bona însanekî din bikî tê bêjî, belê. Çimkî şûştin, mesela berê xwe bidê, tu dibêjî je te lave un verre, un verre. Ez te ez te re feraqekî dişûm. Binê ev ya mantiqî ye bi kurmancî. Ez te re feraqekî dişûm. Ez te re evê şûşê dişûm. Wisa zaf mantiqî ye. Lê bi kurmancî gava ku te ez te re viya hez dikim, yani Yani ew fiile hezkirin nayê gelek xewitandinê vê gotina te. Je t'aime. Dibêje hemû fiil kire. Yani mantık rast e, rast e, rast e. Min got hema ji bona hemiya lê gava ku mantık hebe. Gava ku mantiq hebe. Ya fikirî xwe me fikirî û hezkirin na yek nayê çêbûn loma muşterek. Belê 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 belê. Mamosta pirseke min piçûk heye kam bêjim? Kerem ke. Tu eyne vê formê dikarî ha jî ha bêjî mesela te min ra pênûsek kirî. Ya da ey min ra falan tişt kirî. Aynen, aynen ji bona jî dikarî bikar bînî lê hê zû ye, hê zû ye. Çimkî ez ana viya hînî we bikim wê serê we gêj be. Tamam. Ji xwe xetayê ku te kiribû jî hemû ji ber vê sedemê bû. Evet. Li deva xwe de xetayê ku te kiribû hemû ji ber vê sedemê. Evet. İca cemaet berê xwe bidinê. Mesela em vê fiîla hîn bûbûn newsa je prépare. Tê bîra we eva? Erê ez hazır amade dikem yani. Ada amade dikem, hazır dikem newsa. Je prépare. Okay? Je prépare. Şîranî kes zane bêje şîranî bi Fransî? Şîranî? Deser. Na mamoste. Deser dibêjin jê re. Deser. Ji bo şîraniya navê şîraniya giştî deser e. Okay? Deser. Şîrinayî ne? Şîrinayî, şîranî, erê. Deser jê re dibêjin. Deser, ha rast. Berê, deser. Berê xwe bidinê, mesela ez dikarim wiha bêjim. Je te prépare un dessert. Je te prépare un dessert. Berê xwe. Je te prépare un dessert. Ev ya tê vî maneyê. Je prépare un dessert pour toi. Ev her du tên eynê maneyê. Yani çi? Dibêje ez te re amade dikim şîrînayek. Tabii. Divê ez te re şîrînayek amade dikim, hazir dikim, yani çê dike. Ya dinê de dibêje ez şîrînayek çê dikim ji bona te. Şîrînayek hazir dikim ji bona te. Aynı mantıqa me, yani her du te aynı mane. Je te prépare un dessert. Ok? Je prépare un dessert pour toi. Pour toi, me xelat nivîsiye cemaet kes tiştekî nabêje ha tedî. Ok. Binivîsînim viya ser deftera xwe. Ez ji te re şîraniyekê hazir dikim. Ya dudiya jî bêjin ez ji bo te, ji bo te şîraniyek hazir dikim. Şîrînî yan şîrînî yan Min xelet nivîsiye, şîraniyek me nivîsiye, şîraniye ya didiya. Şîraniyek ya hazir. Ya jorî binivîsim. Şîrîneyî ke. Min dîsa xelet nivîsî, şîreniyekê. Mamosta me bêjin şîrînî. Hûn bêjin şîrînî, tam bira be şîrînî. Ah. Şîrîniyekê. Ah. Zalimtir e. Tamam, şîrîniyekê. Okay. Baş e. Mesela ez bêjim ez ji bo te pere dişînim. Ne wisa? Ez ji bo te pere dişînim, ez ji te re pere dişînim. Ji te envoyé de l'argent. Belê, Mîran wexta te vê neke ha ez behsa niha dikim. Dibêjim ez ji te re pere dişînim. Ji te envoyé, envoyé nema. Envoyé. Je t'envoie. Je t'envoie de l'argent. Je t'envoie. Je t'envoie de l'argent. Cima viya binivîsînin je t'envoie de l'argent ez ji te re. Pare dişînim. Ê Jean a min tenê ji Mustafa re nivîsî biborin. J'ai besoin de l'argent. Ah, cimet ev ya yek ya duduya j'envoie de l'argent pour toi. Ez bo te pare dişînim. Ew forma viya ya sisiya jî heye, a toi jî dikarî bêjî. J'envoie de l'argent à toi. Ok. Berê xwe bidinê dibêje Tu me laves ça s'il te plaît? Tu me laves s'il te plaît. Tu me laves ça s'il te plaît yani çi dibêje? Me bişû. Na. Viya bişo. Ha, viya bişû. Ji min re viya bişû. Ji min re viya bişû, xêra xwe. bişû. Tu me laves. Xêra xwe ji min re viya bişû. Tu me laves ça. Ha. Ve ka xêra xwe. Yani kelime kelime tu ji min re yani tu ji min re bişû ji min re bişû viya. Xêra xwe. Bire kelime kelime ev e, ha viya dibêje ha. Tu ji min re bişû viya xêra xwe. Çimkî sa viya ye ev e. Baş e? E tu kelime kelime çi dibêjî? Xêra xwe viya ji min re bişû. Yani dibê çi yani ji bo min bişû ha yani dersa min de ji min re bişû. Tu m'aimes ça? Wala dibêm qey tu m'aimes ça jî tê gotin ama zaf bê mantiq e loma ji min re ecêb tê. Ji min re viya hez ke. Okey. Herhalde tê gotin yani aliyê gramerê ve meriv dikare bêje. Tu me laves ça s'il te plaît yani ji min re viya bişû, tu ji min re viya bişû kerema xwe re. Mamosta ez so nebo biye me bişû vane? Tabii, tabii. Tu me laves, tu me bişû. Eger sa nebiya wê bi hata wê maneyê. Dese. Tamam he? Tamam mamosta. Okay. Pir Ana. Cemaat eger em îro mesela wek kelimeyê nû çend kelimeyê nû ji me re lazim e ji bo divê em hîn bibin. Berê xwe bidinê. Sê pixe yanî çi? Pixe amade. Amade. Ey jî heye dûr e jî yanî. Ne heye. Berovajî wî. Berovajî wî. Nêzîk e, ne dûr e. Nêzîk e. Ya nêzîk e. Eva nêzîk e, sê pixe rast e, amade ye. Sê pixe amade ye. Ne wisa? Amade ye. Nêzîk e, amade ye. C'est à côté. C'est à côté. Li vê kêlekê ye. C'est à côté. Li vê kêlekê ye. C'est à côté. Mesela em bêjin à côté de la gare. À côté de la gare li kêleka garê yan jî li tenişta garê. Kêleka garê. Hûn çawa dibêjin fesî hûn dibêjin tenişt yan kêlek? Lalê. Lale em bêjin lale û taniştê jî em bêjin em her kuj bêjin. Tenişte işte kêleke tenişte. Tenişta garê. Okey, à côté. Mesela ku ez bêjim were tenişta min, were tenişta min ji bo keçikekî bêjî ji bo zarokekî bêjî were tenişta min, were kêleka min, ez ê bêjim. Viens à côté moi. Voilà, viens à côté de moi. Her tim du heye. Her tim. Mîna çi zanî cemaet? Mîna bo ku du. Combien de? Her tim du dihat ya, wala ji hev naqetin. Okay? Combien de enfants? Çend zarok? Ez goya. Beaucoup de enfants. Gelekî zarok. Beaucoup de filles. Gelek keçik. Wala ji hev naqetin. Ew du otomatik tê. Di vir de jî eynî wisa. À côté de moi. Viens à côté de moi. Viens à côté de moi. Viens à côté de moi. Were tenişta min. Were kêleka min. Okey. Binivîsin vana. Herkes nivîsî? Belê mamoste. Okey. 6 deqê me maye em ê piçekî tekrar bikin tiştê ku em hîn bûn. Paşê em ê 15 deqe navberê bidin. Baş e cimet. Ano. Fesî. Mamosta. Birazan. Dişê ji min re bêjî meha çûyî meha çûyî min bo te kitêbek kirî. Le mois dernier, j'ai acheté un livre pour toi. Bravo, bravo. Mîrhan bêje bêje vê îro îro ji te re îro ji te re ereb seyarekî dikirim. Îro ji te re erebeyekî dikirim. Aujourd'hui, je te je te achète la voiture. Me got erebe yek. Une voiture. Aujourd'hui, je t'ai acheté une voiture. Je t'achète. Je t'achète. Je t'achète une voiture. Voilà. Ok, pir baş e. Baran. Baran bêje ez te dikirim. Je t'achète. Bêje ez te re dikirim. Je achète pour toi. Wekî din çawa dikirim? Mena ya pêşî min got tê her manê jî ya je t'achète. Tamam. Te her diyor te dîsa eynî cevaba min bide. Tişt pê nayê. Je t'achète. Okey. Bêje okey. Bêje ez ji te re vê bêje ez ji te re vê şalê ha bişûm. Ez ji te re vê şalê ha bişûm. Pirs dipirsî. Je te lave ça. Okey. Te got tenê ez ji te re viya bişûm. Em ê got vê şalê ha, vê şalê ha, em ê çawa bijin? Ce pantalon. Ce pantalon. Okey. Ce pantalon. Ew sayê te. Ew sayê te dibe çi zanî dibe su. Îja gava ku bû su vê şalê ha dibe. Hanî? Su pantalon ku te got vê şalê ha. Pir baş e. Pir baş bû nana baran baş e. Erdem. Biracan. Tê ça bêjî mesela. Digerim. Tiştekî nû jî dikarim bipirsim esas ji te. Bêje min karê xwe qedand. J'ai fini mon travail. Bêje min karê xwe neqedand. J'ai pas fini mon travail. Très bien, très bien. Mustafa bêje min telefona xwe rakir. Min telefona xwe hilanî. Min neavêt. Neavêt ya min hilanî? Bêje min hilanî, paşê bêje min neavêt. J'ai portable le de garde. J'ai gardé, J'ai gardé. j'ai J'ai gardé gardé. mon portable. Oui. J'ai gardé mon portable. Mon portable. Je jette pas mon portable. Je jette pas. J'ai J'ai pas pas. jeté mon portable. J'ai pas jeté. Min neavêt. jeté mon portable. Min neavêt. Derbas bûye. J'ai pas jeté. J'ai pas jeté mon portable. Très bien. Très bien. Tamam cim ez zaten tamam xoş. Em ê 15 deqe şunda dîsa eynî vê linkê heye ha. Tamam êdî abonetiya me heye. Em serbest in. Dîsa Tek werin ser linkê vê ben linkê. banitim têkevê. Tiştekî we bipirsim hem heval lêriş. Mesela teyim hûn tiştekî we dinivîsin ya mamoste tey tiştek dinivîsî da. Erê. Ez ji bo wê binêrim binivîsim dê ez dikim mesela pêlî vira dikim ew mesaj re dikim vira yani ez wenda bînim diçime cikî dinê tê mê. Tu ser tu ser erê. Ez ji bo me gişa wereyî. Ne. Na, na, ez me gişka dibînim na na. Ewî jorê li jor tu ser bilgisayarê yan ser telefonê? Telefone, telefone. Aa ser telefonê yo. Were ser bilgisayarê çima nayê ser bilgisayarê? Xwedê bilgisayar min tune mamosteyê. Şansê. Bilgisayarê me tune em telefonê dikevê wisa bilgisayar bi çêtir yazî jî xuya dikin hem heval giş xuya dikin. Ya bilgisayar Ya me hem yazî birîta her tim hem binêriya Xebat bibe em têkevê em wisa em ê ji xwe yekê bigirin. Ya bi xêr inşallah. Tamam Cemal. Tamam. Em ê bibînin 15 deqeyê de. Hakikaten taş. Taşet. Taşetê. Taşetê. Taşet tê mana tu dikirî. Min got çi? Min got te kirî. Ez ê çawa bibînim te kirî. Est-ce que t'as acheté? Voilà, t'as acheté, t'as acheté. T'as acheté. Voilà, est-ce que t'as acheté? T'as acheté, t'as kirî, te dît. Tabii min işareta pirsê danenît, hûn dayne. Te dît, te kirî. Te envoyé yani çi? Teşant. Teşant. Bravo. Teşant. Teşant. Te envoyé. Mamoste eve tê şantim. Ha? Bêjim eve tê şantim. Ha, eve tê şandin. Em ê çawa bêjin? Ça se envoyé? Hema bêje bê qusur bû kî dikare ser rast ke? Tiştê ku fe Envoie. Voilà, ça s'envoie. Ça s'envoie. Ev tê şandin. Ev tê şandin. Dersa me ya berê bû cima herkes tê bîra ne wisa? Belê mamoste. Ez ê beyozî. Ça s'envoie. Adê hemin evî meseleya vebûye em pirsekî din bipirsin ji ka bê tê bîra hevalê me yê din jî. Baş e, min tiştekî kirî. Lê ez nizanim çawa bikarbînim, ez ê bêjim ev çawa tê bikaranîn. Ça se utiliser? Alors. Mamoste, comment ça se utilise? Bravo. Comment ça Ça se utiliser. Voilà. Mustafa dikkat ke, nebêje ça s'utilise. Non. Ça s'utilise. Ça s'utilise. Voilà. Ça se lave, ça se regarde, ça s'écrit. Demon haye. Ok. Je lave. Comment ça s'utilise? Comment ça s'utilise? Ev çawa tê bikaranîn? Em ya hîn bûbûn de? Belê. Comment ça s'utilise? Ev çawa tê emelkirin, tê bikaranîn, tê xebitandin? Îdî hûn çawa bixwazin? Okay. Çawa tê bikaranîn? Comment ça s'utilise? Na hevalê me ji bîr nekirine ez bawer nakim. Baran ka bêje ji me re ev bêje eva çawa tê xwarinê? Comment ça se voit? Voir. Yani xwarin nam vexwarin. Xwarin eva çawa tê xwarinê? Mesela bêje fêkiyekî min dîtî ez nizanim çawa tê xwarinê. Est-ce que comment ça se mange? Okay. Yani xetayê te çi bû te est-ce que danî? Est-ce que li pey xwe kelîma pirsê qebûl nake. Yani piştî est-ce que comment tu nikarî daynî. Eyyel tezat bîra min. Comment est-ce que ça se mange? Voilà. Comment ça se mange? Aynen. Est-ce que sivik e? Est-ce que hebe jî dibe nebe jî dibe. Zanî? Mîna ew e, mîna pîc e. Yani wê derê loma nikare bêhurmetiyê bike ji kelîmeyê rastî yê pirsî wekî comment, quoi nikare bêhurmetiyê bike. Divê pey wana were ne pêşiya wana. Okay? Eger were tu hez bikî naynî jî. Comment ça s'utilise? Comment ça se mange? Problem tune. Lê ku tu wê bînî divê tu piştî commentê bînî. Çimkî comment ji wî girantir e, ji wî mezintir e. Ya pirs esas ew e, ew nebe nabe. Comment est-ce que ça se mange? Em dikarin bêjin. Comment est-ce que ça se mange? Baş e? Mesela comment ça s'utilise? Ez çawa dikarim est-ce que lê zêde kim Erdem? Comment est-ce que ça s'utilise? Voilà, خلاص. خلاص. Comment est-ce que ça s'utilise? Bravo. Baş e. Tabii em hinekî ji îstiqameta xwe derketin, tişt pê nayê. Me tekrarekî xweş kir. Em dîsa werin ser mesela xwe. Em dîsa werin ser mesela xwe. Em ê çawa bêjin tu Fransî hîn bûyî? Me êja lê zêde dikim. Tu Fransî hîn bûyî, ez tiştekî lê zêde dikim. Tu Fransî hîn bûyî, tu Fransî elimî, ez çawa bêjim? Mustafa min sahne kir te çi got? Ez mis Erê Mustafa, bêje. T'apprends le français? T'apprends le français niha ye. Tu dibêjî tu Fransî hîn dibî? Hîn bûyî. Ez dibêjim tu Fransî hîn bûyî. Ez çawa bêjim tu hîn bûyî? Baran? T'as appris le français? Bravo, bravo. T'as appris le français? T'as appris? T'as appris. T'as ya Cim'at. Dema T'as appris. Tu Fransî hîn bûyî? T'as appris? T'as appris le français? Ana pirsekî gelekî zehmet. Tu Fransî hîn nebûyî? Ez çawa bêjim? T'as pas appris le français? Bravo, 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 bêqusur. T'as pas appris le français? T'as pas appris? Belê pa di vir de dikeve ortê. Ne wisa? Nabî. T'as pas appris le français? Tu Fransî hîn nebûyî? Ana têfte. Bira Erdem bêje. Erdem bêje. Ya te fehm nekir. T'as pas compris? Tamam, tu çawa ya bêjî? Ya. Mamoste ya. Ah, t'as pas compris. Cardin? Yani dikarim bêjim ah, t'as pas compris? Aa na. Çünkü em hîn bûbûn de me dersekî xwe ser viya çêkir. Me gotibû kelimeyê beradayî lê yê ku her tim ji devê însana derdikeve. Çi bû? Donc. Do tamam donc piçek dijî manawî hebû. Alors. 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 Alors, t'as pas compris? Ok. Her baş e. T'as pas compris? Te fehm nekir? T'as pas compris? Tu tê negihîştî. Fehm nekir. Heta vira tiştê ku we fehm nekir heye gelo? Na mamoste. Est-ce que vous avez tous compris? Est-ce que vous avez tous compris? C'est clair pour moi, mamoste. C'est clair? Oui. Baran, t'as compris, Baran? Oui, j'ai compris. T'as bien appris? J'ai un peu appris. Ok. Et toi, Mustafa, t'as bien appris? Oui, j'ai appris. Ok. Et Miran, toi, t'as des questions? Miran, t'as des questions? Mamosta, ez Kurdî bêjim. Une question. Tenê ew pirs bû heye bêjim. Oui, j'ai une question. Oui, j'ai une question. Wiha di me nivîsiya, em bêjin mesela nivîsînê de tu a mesela yani tam gotinê tu a compris wane mirov apxîvetê te nivîsîn yani. Gav mirov nivîsî gramerê de. Belê, belê, tu ew nabe, tu kêm nabe, mîna ji wê kêm nabe, tu wek xwe dimîne. Na, tamam, baş e. Baş e. Ev ya jî binivîsîne, t'as des questions, pirsên te hene? T'as des questions, yan jî em bêjin vous avez des questions, ev ya jî binivîsîne, ev ya jî hîn bibe. Vous avez des questions. Pirsên we hene, pirsên we hene. Mamosta me gotibû vous avez des questions. Me her diya jî nivîsî. Mamosta, evet. Xwe tercüma me bire, me gotiye me kite gotiye pirsên te hene, ya din de me gotiye pirsên we hene. Vous, we. Tamam cemaat, eger wisa be em sibêna du sibe hevdû dibînin. Ji min re çi bikin zanî cemaat? Deh cümleya çêkin. Deh cümleya çêkin. Bira pênc heft pirs be, pênc heft jî cewab be. Pirs û cewabê wan em bi xwe çêkin wisa pênc tane pirs ayrı êdî jî cewaban bide. Yani ayrı nebe çêtir dibe tu pirsekî bipirsî cewabekî bidî. Dibe yek Tu pirse cewabê bide dû re jî ewayî Kurdiya wî yazî kir. Wernî? İdî ez nabêjim Kurdiya wî yazî kin çimkî îdî mecbûrî ye yani ha. Çimkî Kurdiya wî Kurmanciya wî yaz nekin ez nizanim hindek caran mesela hûn dibêjin qey hûn dibêjin qey tiştekî dibêjin lê haya we jê nîne hûn tiştekî din dibêjin. Û ez nizanim ez carna fehm nakim ka bê niyeta we çi ye sadî sed zanî. Tamam mamosta. Gava ku Kurmancî wê hebe ez zanim ala te ya te baş fehm dike ya jî te şaş fehm dike. Belli dike. Te cümle vê dersê hanik me em hîn bûne çi ji pênc ciwan. Tabii ji xeynî vê dersê tiştekî din neynin nekin nav ödevê. Tamam. Tamam. Bira yani bira eynî ev cümle ana be lê hema lê nenêrin bilê. Hûn ji min re eynî cümle jî binivîsînin mesela. Mesela hûn ji min re aha çêkin bêjin est-ce que t'as compris? Pirs, cevap oui, j'ai compris. Ev ya ser her du çavê min û ser serê min. Ez viya ez viya qebûl dikim çimkî ez tiştê ku ez ji we dixwazim ne ew e ku hûn herin tevê hev bikin. Na tiştê ku em hîn bûne ez hez dikim hûn tekrara wî bikin. Zanî tekrara ku bikeve hişê we. Tamam mamosta. Tamam cim'et em sibêna du sibe dîsa ev du dibînin. Dîsa eynî Tamam. Spas. Şevbaş. Xetê hemî an heval Spas. Spas. Spas.